Navê me Dîlan Nîhat Xelîl e. Wek rêverberiya Gula Zer Mala Zaroka ev karê hanê me vekiriye. Bi rastî gelekî ji bo dayika ê ku dirin kar gelekî. Zarok em çîn du zaroka, zarokin henin meselen ji devêla herin şari'ê bilîzin tên cem me. Çêtir berrokê û çîk bin tên ba me ji xwe re dilîzin. Saeta wêna bi 10,000 ye. Û carna jê zarokin henin tên dibêjin xaltikê em ji xwe re bi nîv saetê bilîzin. 5000 mer heye em derbas bin em wa derbas dikin. Û yanî ne no madî me vekiriye evaya wek dibêjin û ji bo zarok kêfa wa terfîhî ji bo zaroka yê ji xwe re tên dilîzin bi saetan. Û mişwarek di dayika wa hebe ji xwe re dirin, saetik be, du saet be, sê saet e li wa li vir datînin û dirin. Mişwarê xwe diqedînin û tên. Gelkî îqbala wan a êvarê heye. Leno ca wa jî wa derdixe bi rastî. Sibeha jî tên bes ne gelekî, bes îqbala wan a gelkî bi şev heyî, tên ji xwe re dilîzin. Teqrîben giya 6000 î me hazir kir, me çêkir. Fikre jî ji kur derket, ez çûm sûkê. Ez li xwe heyirîm zaroka xwe deynim kur, lawkê min biçûçik bû. Ez xwe heyirîm rabû ez hatim malê min got min got çima em fikrakê wilo çê nakin ji dayika re. Ji ber ku carna jê ezan çê dibin, dawetik çê dibe, tiştek çê dibe. Bi rastî dayik li xwe diheyir in û zaroka xwe deyne kur. Îcar rabû ev fikre ji vê nahat. Xwedê ev xiradê me yê elabê me yê ku me anîn jî em tewasil bûm şirketkê, şirketik li Hesekê navê na Hello Baby ye. Em bi rastî em pê ştexilîn, hat li mesehetê nerî û elab giştik ji me re anîn û wîna cahiz kir û çû. Wela ez dibêjim ino gerek ev fikra min ji daykar gelekî baş be. Ino ez temenî dikim ino zarê xwe bînin, iqbalê bêtir çêkin, navên bêtir derxin û gula zer li benda we ye her tim werin.